پشتی زیدتری مهکه ji rizgarkirina bajarê Raqayê fermandariya giştî ya Hesedê çend taxên bajarê Raqayê radestî hêzên ewlehiyê kirin. Taxên radestkirî ew in: taxa Mişlab, Bettanî, Cezra, Hawîlhewa û Reqa Semra. Bi amedbûna fermandariya Hesedê û rêveberiya Encûmena Sîvîl ya Raqayê li taxa Mişlab konferansekî çapemenî hat lidarxistin û peyamek ji aliyê Hesedê ve hat xwandin. û li gorî peyamê got êdî ev tax ji bin rêveberiya Hesedê hatin derxistin û hêzên ewlehiyê yên Reqayê rêveberiya taxan hildan ser xwe. اليوم وأمام أنظار العالم أجمع îro li pêş çavê tev cîhanê em ê bi rêveberina van devanan radestê Encûmena Sivîl a Reqayê bikin û hêzên evlehiya navxwe. Ji ber silameta sivîlan me bajar ji paşmayê Daişê ji mayîna paqij kir. Fermandarê Hesedê şevgerhîmo dazanîn got hêzên wan hemû erkên xwe di van taxan da bicîhanîn û ji mayîna hatin paqijkirin û êdî sivîl serbest dikarin vegerin. Hîmo diyar kir gohîn kar û barê paqijkirinê li hemû bajarê Reqayê bi dawî nebûye û dema bi dawî bibe dê bajar tevahî radestî hêzên ewlehiyê were kirin. او طبیب بری داخویانیه دستپیکا رزگارکرنی جی ما گوتو گو میراقا تسلیم مجلس مدنی و امن داخلی بکن اف وکی گاوا دستپیکی گو افتاخن پاخشکری ایگو مدنی و گریان سروی اساسی افتاخن هانه تسلیمی امن داخلی و مجلس مدنی بویه و تاخن هندرین یعنی ارتا باجر اویا هند ناو پاخشکرنه ده او جی چاوا بداوی ببه پیر کیجا تاخ بداوی بو امی سروی اساسی جی تاخ تسلیمی مجلس مدنی. Berpirsê hêzên ewlehiya Reqayê Idrîs Îsa ji dengê Amerîka re tekez kir got niha ev tax bi temamî ji mayînan û teqemeniyan paqijin. Her kes dikare vegere mala xwe. Herwiha Îsa diyar kir got karê ewlehiyê li Reqayê ne hêsane ye. Lê hêzên wan dikarin bi erka xwe rabin. اليوم استلمنا المهمة من قوات سوريا الديمقراطية. ما إيرو أرك جه هيزن سوريا ديمقراط ورجرت أركا أولهية لتاخن طيار مشتبو جزرة هلبت ما يكينين عند زياري هنا سر بهيزن أولهية نافخا بو باقشكرنا ماينان واللي بينغافين دهاتي أمي أولهية تواهية رقا ورجرن. Hêjaya gotinê got piştî Hesedê rê li pîşiya xelkê Reqayê vekir tevî wêranê û rewşa xerab bi hezaran malbat vegeriyan ser malên xwe. Piştî heyvekê ji rizgarkirina bajarê Reqayê û paqijkirina taxên li derûdora bajêr wekî Meşleb û Teyara û Cezra hîro hêzên Sûriya Demokratîk û bi rengekî fermî ev tax radestî hêzên ewlehiyê kirin. Mahmûd Balî dengê Amerîka, bajarê Reqayê.